Me cem me niha dayikek hêja heye, em ê niha bi hev re wê nas bikin, dayika me kî ye? Hevala hêja tu karî xwe bid naskirin. Navê min Nefîs Xan e. Nefîs Xan Adil im. Bi yeka Necmedîn im. Necmedîn di dewra xwe de rezîlî gelek hatiye serê min. Necmedîn heft sala mal Sûrî. Hat jinek du zarwa ve anî ser min. Dewletê ez digirtim. Em dibin dikirin qereqolê de. Îşkence li me dikir. Xwê dida me, av nedida me. Tiştek ne me netanî serê me. Min sê zarok hebûn. Her sê zarokê me hene li va dira. Tîkî min hebû heftê ve li min dida. Erê wallah îşkence min gelek dîtiya. Îşkenca min dîtî ti kesî Xwedê nedîtiya. Niha te got te got dewletê li me dida. Ji ber çi? Ji ber Necmedîn digot ki herî Necmedîn çima hûn nayînin. Ha ew çûbû alî Sûrî, ew çûbû yanî alî Rojava. Diçû Sûrî li Sûrî bû. Vêca kî di kû de rihat diçûn digilhî dikirin. Dihat digote me digot werin. Digot ka bila pîreka wî werê, digot bila birakî wî werê, digot bila werê qereqolê cem me va me kuştiye me digot bila nê. Hema divîbû em herine em herin me bibin em herin. Bi şev dihatin. Xew ev Mehmet ku hebû. Mehmet Yüzbaşî. Xwedê bi şev û ro dihate me. Erê welleh. Welleh ne hizûr ji me re hebû ne heyat ji me re hebû. Îja piştî Necmedîn hat alî Tirkî îja wê demê çawa bû ye wê demê jiyanek çawa çêbû we çawa jiya? Wê demê 13 hîva me di hepsê de û li hemle jingî ve baş bû. Heyata me baş çû. Erê Xwedê. Niha ana mesele hûn li gund hûn çi karî dikin mesele şixlê we çi yê hûn çi karî dikin? Me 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 sê çar neh deh paz heye û zilamê me bi xwe nikare ti şixulî bike, zarokê me du kurkê me hene, yek jê li eskeriyê yê dî şifêleke zeb, ha xwedê me ev hene. Kesê dî me nîne, ti xizmet çîka me nîne. Mesela niha rojê te çi çawa derbas dibin? Tu jiyanek çawa domînî li gund? Mesela sibê tu radibê tu çi karî dike heya êvarê tu. Siba dirabime ser xwe mala bang dê tê me xwarê. Bûstanek me hûn dibêjin avîk. Ewel hal wê de qarşê mektebê de ye. Ez diçime nav. Tişta heyî ez jê dikim tênim, ez av didim, ez lê dimeyzênim û ez tême malê. Zarokê min hev nevîkê min heye ez pê ve dirajimê û raşimîş dibim û wela av jiyana me. Ma me çî dîkim. Mesela em bibêjin te got hevalê min li Sûrî mayî çend sal e? Pênc sal e. Mehkûm bû çû Sûrî ber çi bû? Xwedê yek hidûd de kuştin. Kirine stikreya wî de. 15 çû Sûrî. Divî bû bigirin bikirane hepsê de an bikuştane. Çe kirine stikreya wî de rabû çû. Ne du birayê wî de hatine kuştin di hidûd de. Erê walla. Mesela ber çi ber ku derbasî wiyalî bû bê ne? Wiyalî melûme hingê rezîlî hebû, mehe feqîrî bû, ti xizmet nebûn bikin, ji xwe re sewal dibirine Sûrî, ti pakîte tanîn, çixare tanîn, ça tanîn, hat wê çikê de Li hev dû direşandin, vêca di nava we de hatibê kuştin û kî kuştibê kes nizanê dikirine sukra we de. Niha di nabêna we û Rojava di xetek heye. Ema ê wê hêlê cuda mesele ê wê hêlê tu vêj me tiştek nikaribû bibira li wir bifirota ya da ê wira tiştek nikaribû wan me. Ema erd yek e û sînor paşê sînorek dane wê ortê û yanî neheqiyek mezin kirin. Em bên ma Mesela em bêjin malbateke ema têl danê û malbat kirine du. Erê wela kirine du. Em yek ne bi jev kirine du parçe. Erê wela. Dayika hêja, em bêjin tu niha te jî zarok xwedî kirine, zarok mezin kirine. Te zarokê xwe çawa xwedî kirin? Te jî yanî te te. Wî çaxî tiştek nebû, feqîrî bû, sabûn nebû em cilkê we bişûn, ava germ nebû, wela av nebû em serê xwe bişûn. Ma niha weke niha bû. Hingî bîr bû me çû ser bîrê malê banga sibehê de em çû me bi tene hevqa av me netanî. Niha niha dinya xweş bû, pêşketiya, bîr kolana, av heya, ne darekê pê ve derbece de nebû. Erê wala. Niha gundê Derbaciya ji kengê ve ava bûye mesele berê berê şêm berê şêm bû berê çend mal bû niha çawa ye? Berê 20 malek bû wala. Elme niha zarokê wa ji wa cida bûne û niha bizê birajev cida bûne. Ne me zarokê xwe zewicandibûn hê em û tiyê xwe li nav hev da. Hê elme niha jev zêde bûne. Niha wî tiyê min sê çar mal çêkirine. Mesela tiyê min cida bû, yê kurê min cida bû, neviyê min cida bû yê dî wilo. Zêde kir. Na her malek bûye tu vê çend mala ne? Çar pênc mal. Erê wela her malekê niha bûne çar pênc mal. Û niha eniya te jî bi deqê çavê te bi kilin û çarka te jî. Gelek can e, gelek xweşik e. Te. Wî çaxê me eniya xwe çêkirî ne mezin piçik li vê dê jî kiya. Ez û ya di şaxo çûn me got em ê em ê ez xwîm sê deqa li vir bikim. Necmedîn ke hat kete ser pişta min de got welleh bileh got tu bi xwe deq bikî got deq bê min rêsin. Nehişt qedeyê xwe çêkin ya dişa min nehişt ez çêkim. Hem ew çêkir û xilas. We we bi xwe çêdikir van deqa we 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 çêdikir bi xwe. Yanî we çêdikir ya yek dij we çêdikir? Me çêkir. Me bi derziyê lê de lê de lê de heta xûn jî hat û ev tenya tenya tenûra. Me wilo şîreyeka çika kir di nav de û me lê de hewlo şîn bû. Yanî şîrê êk diya wan êk zaroka wan keçik ba. A êk keçik ba ne a me wî şîr çêdikir. Mesele deq ji Niha çanda me deq hene. Kurd deqa li xwe dikin. Ji bo ji bo çi ne wan deqa? Ji bo çi deqa li xwe dikin? Ji bo ji bo rewşê li xwe dikin, ji bo çi li xwe dikin? Welleh hingî me digot ji bo rewşê. Ji bo hîç peytayê me çêdikir. Erê Xwedê. Em niha dixwazin tu behsa gund û jiyana gund û berê bikî ji me re. Dema zarokê te hûr bûn, dema tu hîn ciwan bû, em dixwazin tu hinekî ji qala wê demê bikî ji me re. Ma ji qala wî demê bêjim çi? Wela wî demê me rezîlî gelek dît. Wela me zarokê xwe diştine dergûşê de, em çûne Melûa, em çûne Şixira, em çûne Paleyiyê, em dihatin keza bi zarokê me wê xwe lewtanê me nava wî pîsatiyê de heta em çolê dihatin. Me rezîliya hingî me dîtî ti kesî jî nedîtiye. Erê bi Xwedê. Ma ka re xweşiya niha, niha bi weke carna zarok dibêjin zarok niha ser pera dirîn. Ma karî ew ne me cilk nebû em kine bin wa de. Hema ji ber her zehmetiyê jî wê demê meriv ciwan bûyî, wê demê wê demê demek xweş bûyî dîsa. Wela demeke xweş bû. Wela ew dem ez dibêjim heft xwesika bû wî demê ne bi niha vî demê. Hingî laşê me ji dayî bû hingî em jê hatî bûne niha em kar rabine ser xwe. Ev goşt ev dihunê yaxê em pelixandine. Hûn niha hûn dibên pezê me hê dewarê me hê hûn jî rûnê yaxê dixwin niha. Erê xwe demî yaxê alem dixwin çîçek yaxê dixwin. Nom ne em. Ama gelek jê mesele gelek jê. Ya panîr em xweş xwe çêdikin yê xwe em nakirin lê wela em jî yê yaxê dikirin. Wela me şehîde bi dest çêkirina wela me dest ehrêr kirina wela me dan kutana me savar kutaya me şer cayê şerê dixlê çêdikirin yê savara. Me ser bi rast dikirin, me ew çêkirine. Wela me hemû tişt kiriye. Ma em bêjin nû. Êle şevê şeî. Kelandin ji vir heta derehnê beroş bûn. Me beroşê xwe hemû sibeha malê banga sibehê de me dirabû agir pê dikirin û me savar danî serê girt keland. Dema we dikeland we çawa zuha dikir, çawa iş dikir, çawa dikuta? Me herî erd herî dikir, dikire şebq me cayê digot û me hemû li ser rast dikir. Wela me destahêr dikirin zilema pîreka ne weke bi niha bû. Niha dinya pîs bûa. Wela me û zilema lingê xwe di nav hev re dirêj dikirin me destar dihêrtin. Niha dinya pîs bû ti kes niha nikarî wilo bikî. Wela. Niha we jî şevê şaîra datanî, şaîra birînê. Eh. We şevê şaîra mesele çawa derbas bû? We dûrik digot, merselok digotin bi hev re? Me çîrok digotî, me mesele digotî, Me heyamê birê ne nazar yê vî hemî nizan ti tiştî re ve nabêjin. Erê wella. Ê we rê wan nedaye wê çawa bêjin ma? Ma ne bila divê hişê min wiha bê. Malime niha kes niha tembûr û filan û bêvan hene tên daweta ji wan re lê didin tu kes tiştekî nabêjî. Vê cayê berê me çûbû ki tanî me narê narê digot heta tanî mal da. Me sarî zavano digot heta me tanî dikire mal de. Ma niha wilo ne. Niha ne wilo ne. We narê narê çawa digot mesela bûkê? Min ku narê rakî dem bîbînîn wey narê rakîn tê narê dem rakîn bejna blîndo wey narê rakîn bejna blîndo delawalê dil pêşyê Cîra fêndo weyna warî li pêşê Cîra fêndo delawalê Ixrakî tara gwêndo weyna warî Ixrakîn tara gwêndo delawalê Xanî Bava Kurt û Weynewarî Xanî Bava Kurt û Delalê. Lopa lortawa lorto waynawarê lopa Nagrî zava xorto waynawarê nagrî zava xorto delawalê Xwedê zewkar. Gelek spas. Gelek xweş bû mala te ava gelek spas. Xwedê ji te razî bê Xwedê kurê te bêlê Xwedê pêxemberê îmanê diya. Gelek spas. Serketin ji bo îma Rabbî serketin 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 her bêjî her bêjî her bêjî Kurd û Kurdistan ez qurbana Apo me binê wê hebs û zîndanê de.